Li Êlihê ev heşt sal in nêzîkî 30% a ava qirêj ya bajêr ango kanalîzasyona bajêr bi berdewamî tevlî çemê Êlihê dibe. Vê yekê jî karesateke jîngehî li pey xwe aniye û heya niha tu çareseriyek jê re nehatiye peydakirin. Tekane santrala parzûnkirinê a bajêr di sala 2009 de li gorî 320,000 nifûs hatiye çêkirin. Îro hejmara navenda Batmanê bi tenê gihîştiye 500,000 kesan. Ji ber vê yekê ev santrala bi tenê ya paqijkirinê têrê nake ku ava qirêj a bajêr were paqijkirin. Lewma jî kanalîzasyona Batmanê bi du cihan ve kanalên xwe berdane. Lewma jî kanalîzasyona Êlihê bi du kanalên ava baranê ve hatiye girêdan û ew ava qirêj ji wan kanalan re diherikin nava çemê Êlihê. Jîngeparêzên bajêr jî bi berdewamî hişyariya vê yekê didin û ji vê rewşê dilgiran in. Yönetim goriya ha vî walî ha ev belediye ev bû 8 sal em tîne ziman em daxuyaniya didin em resmî açıklama dikin em tên vê dirê televizyona re xeber didin em dibêjin ev eyba Batmanê ye ev ji bona şehrkî re yanî tiştekî zaf nexweş e hem ava pîs û diçe dikeve Batmanê ava çem ava dînin deranê digihîje ava çemê Batmanê fakat hêja pirsgirêk çare nedîtin. Li derdora çemê Êlihê jiyaneke zindî heye û her wiha çar aliyên çem jî bi giştî cihê çandinî û ajaldariyê ne. Di vê demsala havînê de jî bêhneke xirab a ji vê peravê çem tê û bajêr jî daye ber xwe, tevî vê yekê ajelvan ajelvaniyê dikin û beşek cotkar jî ji ber neçariyê ji ava kanalîzasyonê avê derdixin û berhemê xwe av didin. Wala geçma me ser vê avê. Kur'an ev av tune be em dikarin bişxulîn ew lîtra mazotê çiye 30 milyonî. Ne wisa ye. Ma dibe bava kanalizasyonê avdana erd dibe? Dibe mecbûrî ye. Tê perê te nebe tê çi bikî? Mecbûrî me av didin. Di derbarê çarenivîsa karesata jîngehî de alîkarê şaredarê qeyûm ê Êlihê dibêje, wan projeya santrala parzûnkirinê ji 2020 û vir ve amade kiriye û dosyeya wan li Banka Bajêrvaniyê heye. Ku krediya wê were pesendkirin, ew ê santrala parzûnkirina bajêr nûjen bikin û kapasîteya santralê jî li gorî 830,000 kesî amade bikin. Bi vê yekê re jî wê ev pirsgirêka ava qirêj çareser bibe. Li kanalizasyon û ava baranê bi hev re sızmış dibe. Ez tespîta me me kiriye, me ji bîrimê xwe re jî talîmat daye, demeke denêz de inşallah em ê vê pirsgirêkê çareser bikin. Yê vê havînê çareser be yan yê bimîne payîzê? İnşallah nemîne payîzê, berî payîzê jî em gereke vê çareser bikin. Pirsgirêka avrêjan di van salên dawiyê de li çend navçeyên Bakurê Kurdistanê derketiye û herî dawiyê li bajarê Amedê ev pirsgirêka kanalîzasyonê û avrêjiyê derketibû. Ji bo çareserkirina projeyên wiha mezin û giran, pêdivî bi bûçeyeke zêde, her wiha planeke berfireh heye. Heya niha jî ev proje li bendê ne ku bêne çareserkirin.